Mijara me ya îro belgefîlm û kîjan mafên mirovan in. Ev her du çawa hev temam dikin. Em pêşî qala mafên mirovan bikin. Di sala 1948 de danezana mafên mirovan hat qebûlkirin. Ji wê rojê heta anha her dehê berfanbarê wekî roja mafên mirovan tê qebûlkirin û li dinyayê tê pîrozkirin. Esas mesele ne pîrozkirin e, di vê rojê de balkişandina li ser mafên mirovan e. Bi taybetî Kurd ku gelekî bindestin û têne eciqandin, rastî zor û zehmetiyan tên, di her dehê berfanbarê de di van rojan de çalakiyan li dar dixin li gelek bajaran. Ne tenê Kurd, gelên din jî vê yekê dikin. û anha festîvalek heye, Festîvala Kîjan Mafê Mirovan. Ev festîval îsal çardemîn care li dar dikeve ji alî koma dokumenterîstê ve. Vê carê festîval hem li Amedê û hem li Stenbolê bi hev re tê li dar ketin. Dehê mehê dest pê kir û heta çardehê mehê nêzî pêncî belgefîlman taybetî li Stenbolê wê bêne nîşandayîn, li Amedê jî dor deh û tiştekî belgefîlm hene. Hêjaya mirov temaşe bike, mirov bi vê yekê balê bikişîne ser mafê mirovan, ji xwe belgefîlm jî vê yekê nîşan didin belgefîlmên di vê festîvalê de. Di nav vê de çend belgefîlmên Kurdan jî hene û hin belgefîlmên bi Kurdî Tirkî jî hene. Yek ji belgefîlmên derhênerên Kurd bi navê Rojbaş e. Özkan Küçük Rojbaş kişandiye. 25 sal berê endamên tiyatra jiyanan û bi navê Rojbaş lîstikekî lîstin dibin banê navenda çanda Mezopotamyayê de. Özkan Küçük jî piştî 25 salan çûye ew lîstikvanên wê lîstikê dane hev, hestên wê demê û hestên îro raxistine ber çavan. Rewşekî balkêş derketiye ortê hêjayî temaşekirinê ye. Belgefîlmekî din bi navê Jinwar e. Komîna fîlman a Rojava li Rojava gelek fîlman belgefîlman dikişîne. û bi vê yekê navdar jî bûye. Yek ji xebata wan bi navê Jinwar e. Jinwar cihê ku jin li wê derê dijîn, dixebitin, kar dikin û bi hev re alîkariyê dikin. Belgefîlm jî temaşevanan dibe wê derê, dibe Jinwarê û rewşa wê derê nîşanî însanan dide. Çend belgefîlmên din hene bi Kurdî Tirkî di nav vê festîvalê de. Mînak Gotûbê Jîn Nîmet Gezer kişandiye. Bavê Kûçikan heye, belgefîlmekî ew jî cuda ye. Bê diyalog e. Derhêner Hayrettin Alan kişandiye. Anîma heye, belgefîlme Yusuf Emre Yalçın. Dîsa belgefîlmekî bi navê İsmailê Me heye. Fatîn Kanat û Önder İnce kişandiye li ser İsmail Beşikçî. Pêvajoya wî, jiyana wî, têkîla wî li gel Kurdan. Me got dor pêncî belgefîlmî hene. Hûn kîjanê bixwazin helbet hûn ê li wê temaşe bikin. Ji dinyayê, ji welatên din gelek belgefîlm hatine. Hem ji bo mafê mirovan û hem jî temaşekirina mijarên cûr bi cûr pêşniyaza me ye xebata dokumenterîstê Kîjan Mafê Mirovan li dar e kerem bikin.